بەڵێ گفتوگۆی زیاتر دەکەین سەبارەت بەوەی کە هەر کاتێک وەک ئاماژەمان پێکرد باسی هەڵبژاردن دێتە پێشەوە ئەوە داوای هەموارکردنەوەی یاساکە دەکەن، جا ئەم جارە بە تایبەتی چوارچێوەی هەماهەنگی داوای هەموارکردنەوەی یاساکە دەکات. دەمانەوێت گفتوگۆی زیاتر سەبارەت بەم بابەتە بکەین، داخۆ بۆچی چ کێشەیەک هەیە لە یاساکە و بۆچی پێویستی بە هەموارکردنەوەی بە تایبەتی سەبارەت بە بازنەکانی. لەمبارەیەوە دورەید تۆفیق شارەزای بواری هەڵبژاردن لەگەڵمانە بێت لە بەغداوە میوانمانە و وەڵامی پرسیارەکانمان دەداتەوە. ئەم کاتەتان باش بەڕێز دورەید. هەموارکردنەوەی یاسای هەڵبژاردنەکان لەناو چوارچێوەی هەماهەنگی زیاتر قوڵپ ئەدات. بۆچی چوارچێوەی هەماهەنگی داوای هەمواری یاسای هەڵبژاردن ئەکات؟ لە کوێ کێشە هەیە کە چوارچێوەی هەماهەنگی بە دڵی نییە و دەبێت هەموار بکرێتەوە؟ ئێڤار بەش ji we re ez destpêkê dixwazim tiştekî zelal bikim. Yasaya hilbijartinan ji du beşan pêk tê. Beşa yekê ya tedbîran e ku kesê mafê wî heye beşdarî hilbijartinan bibe, dema wê, wirdekariyên yên îdarî yên wê. Beşeke din jî ew jî behsa Rêzbendiya wê dike, ew jî roleke sereke dibîne ku ew jî ji kursî ne û yên din. Ev pirsgirêk divê dide ye. Hertim aliyên siyasî dixwazin ku serrastkirinê di vê yasayê de bikin bi wataya ku dema sîstema hilbijartina cem hebe wek nimûne parêzgeha Bexda ku lîsteya hilbijartinan di ku ji 138 kandîd hebin ev kursiyên wê jî û ev kandîd jî dê kar li ser wergirtina dengan bikin li Li navendên dengdanê lê hind tiştên erênî jî tê de hene ku parêzgeh mezin e, dengdan tê de ne, deng tê de hene lê li yek bazineyê hindek erênî jî dibînin ku ew lîsteya ku dengê herî zêde bi dest bixe ku xwedî biryar be li encûmena nûneran. Çi biryareke îdarî be yan jî biryarek di şiklê hikûmetê de be yan jî derve yan jî di hundir de be. Belê. باشە بەڕێز درۆیت ئێستا داوای یەک بازنەیی دەکرێت ئەم داوایە لەسەر بەرژەوەندی هێزە گەورەکان یاخود هێزە بچووکەکان؟ Yasaya niha behsa ya niha sala 2021 de ku hin alî dixwazin ku bazne zêdetir bin û rêjeyî bi di nava wê bazneyê de. Bi wateya ku em dibînin ku di 21 sala 21an de 17 bazne bûn bibe nû neh bibe pênc hin li Kerx dû bin Resafe hin dibêjin jî na bila wekû berê be heta niha ew bîroke zelal nebûye heta niha amade nebûye lê wek bihûrî tiştekî zelal heye ku serrastkirin di vê yasayê de bê kirin ku dîtinek jî heye ku Hevpeymanên siyasî ku niha hene bibin hevpeymanên hilbijartinê ku ev bîrokeya sereke jê ye. باشە پێشتر داوای ئەوەیان کردبوو کە هەر قەزایەک بازنەیەک بێت. لێرە نایەکسانی دروستە بوو، هەندێک قەزا دانیشتوانی کەمە، لە هەندێک قەزا دانیشتوانەکەی زیاترە. تەسەوری ئەوەکەن یاخود پێشبینی ئەوەکەن جارێکی دیکە نەهێڵن ئەو کێشەیە دروست ببێت یاخود بۆ ڕێگریکردنە لە دروستبوونی زیاتری بازنەکان ئەم بڕیارانە یاخود ئەو پێ ئەو هەڵبژاردنی تر ئاوا لە بەرژەوەندیانە نەبوو. Ez tiştekî têbîniyekê bêjim. Pirsgirêkeke mezin heye di meselên qezayan de ku hin ji wan di parêzgehan hatine cîgîrkirin lê di nexşeya Wezareta Plandanînê tune ye. Hin parêzgehan jî. Pirsgirêk hene. Ev daîreyên întixabî yên hilbijartinan ez di aliyê teknîkî behs dikim, yên hunerî behs dikim. Dibe ku razîkirin jî tê de hebe ku hin parêzgehan ji aliyê cografî de Lê bi giştî di 21 dema ku gelek bazneyî hebûn em ji wek aliyên hunerî tiştekî baş hebû di nexşekirina wan bazna de ku divê jî nexşeyeke nuh çê bê çêkirin ku hemî alî bên razîkirin yên civakê heme aliyên siyasî yên beşdar di vê proseyê de Ku yasaya hilbijartinan hestiyar e, metirsîdar e, divê heme aliyên tê de beşdar bi awayekî paqij be ku proseyeke demokrasî be li Iraqê. بەڵێ سوپاست دەکەین دورەی تۆفیق شارەزای بواری هەڵبژاردن لە بەغداوە میوان بووی لەگەڵمان وەڵامدەری پرسیارەکانمان بووی سوپاس.